unutmayacağız. Bir bebekten katil yaratan karanlığa karşı susmadık, susmayacağız. Berpirsê weşana giştî ya rojnama Agos, Hrant Dink, 12 sal berê bi êrişeka çekî hatibû kuştin. Li ser vê qetilkirinê lêpirsîn were vekirin jî lê heta niha jî encamek derineketiye. Her sal 12 rêbendanê li her derên Tirkiyê ji bo bîranîna Hrant Dink çalakî tên çêkirin. Li Enqerê jî li pêşiya komeleya mafên mirovan rêveberên saziyên sivîl û gelek rewşenbîr kom bûn û ev êriş cardin şermezar kirin. Kurucusu olduğu Agos'un önünde yüzük oyunu yaparken... Serokê komeleya mafên mirovan Öztürk Türkdoğan dibêje eva 12 salek û li dadê digerin. Lê hê jî ewan edelet nedîtiye. Sevgili Hrant'ı Em Hrantê delal di 12 salvegera kuşnavî da careke din bi bîr tînin. Ev 12 salek û em li edaletê digerin. Li Tirkiye bêsizadan di kuştina Hrant da jî xwenîşan da. Karibdestên fermiyên dewletê ku di vê kuştinê da jî sûcdar berpirs nedîtin û nedarzandin. Mixabin ev hawêrdûra siyasî jî alîkarî dide wan. Hrant Dink bi xwe Ermenek bû, lê himan katê da jî rewşenbîrekê Tirkiye bû. Sedema kuştina wî jî li ber vî bû. Kujerê wî her tişt bi hin rayedarên dewletê ve cinayet plan kiribû û ew yek jî eşkere bû. Hepimiz Hrant'ız! Hepimiz Ermeniyiz! Parlamenterên HDP Kemal Peköz jî li ber vî nediyariyê barê dikişîne ser neyekbûyînê. Heka hemû alîgirê mafên mirovan bên digel hev û piştevaniya hevdû bikin, ew ê berpisyar ji kuştinê jî wê derkevin holê. Wê gavê jî em ê bikarin bi darzandinan encaman bigirin. Dayîkê Şemî dema ji bo zarokên xwe çalakî dikirin, kujerên Hrant Dink jî dixwastin ku diyar bibe. Lê ne kujerên zarokê wan ne jî kujerên Hrant Dink yê esasî derneket holê. Li Enqerê jî daxwaz ew bû ku kujer diyar bibin. Eyüp Demir, Deng Amerika, Enqere.